Sê roj bûn û ev roja çara ye. Ne sekn û ne hedan û ne jî tebata wê dibe. Emîna Mihyîddîn ya 60 salî ku xelka bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye, davêje ser miriyên xwe. Di dema ku sê kurên wê bi malbatên xwe re ku dikin 11 kes, meha nihan ya sala derbasbûyî berê xwe didin welatê Lîbyayê, şeş mehan li wir li bende qaçaxçiya dimînin da ku wan derxînin Ewropayê. Di dawiyê de derengiya şeva pêncşema sisiyê vê mehê, belema wan di deryaya Spî ya Naverast de ber bi Îtalya ve bi rê dikeve. Lê çarê mehê xebera xêrê nehat. Belem li nêzîkî bajarê Tebriq yê Lîbya bin av bû. Du bira, hevjîn û sê zarokên yekî ji wan jî wate şeş kes ji malbata Weys Ehmed jiyana xwe ji dest didin û çarenivîsa pêncê din heta niha diyar nebûye. Keçikê min e sêwene ez dixwazim herim cem zarê xwe. Ez mirim, ez bihecîm, ez xweşiyam. Ez derek pê derim tine, kesî min vir îş bike tine, ez qicikê min her yek derekê ketin. Xwişka Reben wê li ser kê binale û kê bihêle. Birê min tine ew jî nikane şêwe bike. Pişta me şikênan. Pişta me şikênan. Bîna bîna bavê min dîtî diyan bû. Ev pismamê mala Weys e. Wî jî birayê xwe û keçeke xwe ya 12 salî bi wan re şandiye di heman belemê de bûn. Her çende behsa rizgarbûna wan tê kirin lê hîna jî peywendî bi awayekî rasterast bi wan re nehatiye kirin gelo kî sax e û kî miriye. Em dixwazin yardimetê me bikin. Vana bi derekekî ne, cihekî ku selamet bikin. Heta rê hîro em nizanine çi mesîrê wan çi ye, li kê derê ne. Em nikanin bi zarokê xwe kin. Daxwaziya van malbatan tenê ew e, termên zarokê wan vegerin, hefteyê carekê li goristanê serdana wan bikin, belkî kela dilê wan hênik bibe. Ev jî di demekê de ye ku di encama binavbûna wê belemê de 17 koçberan canê xwe ji dest dabûn ku 13 kes ji wan Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Sala 2014 ji bo yekem car ev malbata Kobanî biryara koçkirinê didin û ev zêdetir ji 8 salan e li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dijîn. Lê dema ku biryarê didin koçî Ewropa bibin di riya wê de koçkirina heta hetayî dibe pehra wan. Tarîbûneke bêwêneyî de jî li ser beşê mayî tê sepandin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Hewlêr.